Ya Xwedan em bi hewce ne ke em dengê te bibîsin. Em meşîetê te ya Xwedan fêm bikin. Di vê rewşa xerab de a ku çê dibe di vî welatî de. Di van rojên zehmet de, di van rojên ê ku tevlîhevî tê de çêbûye. Ev rojên ê ku tirs tê de heye. Ev rojên ê ku gelek rewşa jiyana we hatî guhertin. Em bi hewce ne ya Xwedan dengê te bibîsin. Em bi hewce ne bersîvê bistên. Em wek mirovnî bawermend çawa em dikarin bi hêviyekê bijîn? Bi reca çawa em wek mirovnî bawermend em ê karîbin bi hêviyekê bijîn di nav vê rewşa xerab de, di nav şer de, di nav di van rojê ê ku hêvî tê de nemane, hêvî nemaye, winda bûye, aştî nemaye. Em wek mirovnî bawermend gerek em em çi bikin? Çawa em ê karîbin ku dîsa wek mirovî bawermend, çawa em ê karîbin ku em bibin kaniya aştî û hêviyê? Masdar, Es-selam we-reca Ji bo xelkê em ê çawa karîbin? Ji bo wan wan kesê ê derdora me. Mesîh got, Hûn ronahiya dinyayê ne. Çawa em ê karîbin bi rastî ronahî bin? Di van rojê zehmet de, di van rojê hanê de ê ku tirs tê de ji her tiştî zêdetir bûye. Kesek nizanê kengî yê emrê wî xelas bibe. Kesek nizanê dawiya wî li ku derê ye. Kesek nizanê roja wî dawî li ku derê ye, îro ye, sibe ye. Berê jî hûn li difikirîn lê di van roja de em bi rastî pê difikirin. Berê em dizanîbûn kesek nikare demanê bide yê karîbê jiyan bike siba an disba an jî saetek din. Lê îro em bi rastî pê difikirin. Ji ber ku em mirinê dibînin. Bêhna mirinê pir derketiye. Pir derketiye. Her tim em dibîsin mirin heye. Lê di van roja de mirin nêzîkî me bû, berê jî nêzîkî me bû. Li Sûriyê pir nêzîkî me bû. Li ber çavê me bû. Hêza hêza xwişka min digot, Em dimeşiyan di şarê de, însan mirî bûn, parçe bûbûn, hinek ji wan hîn dikirin kûzekûz û kûçik goştê wan dixwarin. Ev tiştê henê hebûn, derbas bûn, dibe ku me ji bîr re kiribê, lê îro dîsa vegeriya. Dîsa vegeriya tiştekî siviktir e, lê tirs ew e ku hîn roj bi roj zêdetir bibe. Di van rojê wek ev tiştê hay ku çêdibin, di van rojan çawa em ê karîbin wek mirovnî bawermend, çawa em ê karîbin robinahî bin, çawa em ê karîbin ku em kaniya aştiyê bin, masdar es-selam, çawa em ê karîbin kaniya xweşiyê bin ji mirovên derdora me re. Mesîh ji me re, em mirovê bawermend ji me re got, Ez aştiyekê didim we, aştiya xwe ez didim we, ne wek dinya didê ez ê bidim we. Çi ne ew tiştê hanê ê ku em bi hewce ne ku em çekin ber Xwedayê, em çekin ser wî, ber xaça wî. Çi ne ew tiştê hanê? Di van roja de çi ne ew tiştê ê bêtir em pê difikirin, îhtiyaca me yê bêtir ji rojên berê. Ê ku em bi hewce ne têkin nav destê Xwedayê xwe de. Xweda îro dixwazê nameyekê bide me bi vê enwanê, Hêvî, reca di nav êşek û tirsê de ê çawa derkeve? Çawa tê karîbê hêviyê bibînê? Hêviya xwe tê çawa karîbê bibînê? Her însanek hêviyek wî heye. Mirovê bawermend hêviya wî ye ku daxwaziya Xwedê di jiyana wî de bi cî were. Daxwaziya Xwedê ji bo jiyana her mirovekî bawermend di ronahî bê, tikaniya hêviyê bê ji bo mirovên derdora xwe, di kaniya hezkirinê bê ji bo mirovên derdora xwe, hezkirina Xwedan di ji wan re bide xuyakirin, tu bigihînê wan, tu bihêle ku ew mirov bibînin û fêm bikin Xweda çiqasî ji wan hez dike, di riya te re. Çawa em ê karîbin di nav êşek û tirsê de em ê karîbin hêviyê bibînin? Wek ku min got di van rojên zehmet de, ev rojên ê ku gelek êş û tirs û elem tê de heye, di van rojan de tiştek din jî çêbûye, bêhêvî heye, edem el-yeqîn. Bêhêvî gelek bûye, zêde bûye di nav di dilê mirovan de. Hêviya wan tiştî nemaye. Rojên xwe derbas dikin wek roja çûyî. Tenê dixwazin roj derbas bikin. Esasen însan gihiştiye merhelekê nema zanê saet çawa derbas dibe. Tev bûne wek hev. Roj û şev bûne wek hev. Êşek bi sibê û êşek bi êvarê. Bêhêviyek pir mezin çêbûye di nav di nav mirovan de. Şer li derdora me heye, em me dibîst, gihiştiye ber me. Li derdora me mirin pir çêbû, bêhna mirinê pir zêde bûye wek ku me got. Nehezkirin zêdetir dibe. Çima şer heye? Ji ber nehezkirin heye. Lê însan timî ji xwe re dixwaze. Ber vê yekê Mesîh got, Çawa tu ji xwe hez dikî, wisa ji birayê xwe jî hez bike. Heger em vê qanûnê tenê, vê mebde'a hanê tenê di jiyana xwe de em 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 pêk bînin, kesek şerê kesekî nake. Welat şerê welatekî din nake. Wexta ku ji hev hez bikin. Wexta ku ji hev re bixwazin, wek ku ji xwe re dixwazin. Ber vê yekê Mesîh got, Tu çawa ji xwe hez dikî, ji ji birayê xwe jî hez bike. Ji wî re jî bixwaze. Di nav vê xerabiyê de, di nav vê tevlehî tevlîheviyê de, di nav vê xerabiyê de Xweda tiştekî ji me dixwaze. Xweda dawetekê ji me re dişîne ku em ji bîr nekin ku ew bi me re ye. Di nav şer de, di nav bêhêviyê de, di nav xerabiyê de, di nav tevlîheviyê de, di nav êşekê de û tirsê de Xweda ji min û te re dibêje, Ji bîr meke, ez bi te re me, ez ji dev te bernadim. Ez her tim bi te re me. Xweda dixwaze em ji bîr nekin ku ew kaniya hêvî û aştiya me ye. Masdar recaena we selamena ew e. Ne tiştên li derdora me çêdibin. Gerek em hêviya xwe ne tiştê ku li ber çavê me ye, tiştê ku li derdora me çêdibe, em hêviya xwe pê ve girê nedin. Lê em hêviya xwe bi vê tiştî ve girê bidin. Xweda bi me re, Xweda bi xwe ew kaniya hêvî û aştiya me ye. Ne însan, ne tiştên li derdora me çêdibe. Ji Kitêba Pîroz em dikarin em dikarin çîroka gelek mirovan bixwînin, ew mirovên zilamên Xwedê. Ew kesê hene ê ku çîrokeke gelekî hêja û pîroz heye di navbera wan û Xwedê de çêbûye. Pêxember. Ew kesê hane ê ku Kitêba Pîroz li ser wan e çîroka wan ji me re dibêje. Di riya Kitêba Pîroz de em dikarin li ser wan mirovan bixwînin. Rewşê ke tê de derbas bûn dişibihên rewşên me ê ku îro em derbas dikin. Tiştê ku îro bi me re çêdibin. Dema ku em çîrokê wan dixwînin, em dikarin mînakekê, mîsalekê ji xwe re bistînin, wan çawa derbas kir, em jî wilo derbas bikin. Em bala xwe bidin Dawid. Pêxember Dawid di gelek rewşên zehmet de derbas bû. Şawûl hebû, timî Dabû dûv dawê dixwest ku wî bikujê. Dema ku şer û xerabî û tevlîhevî zêde dibû li dora Dawid, bala xwe bidin Dawid çi dike. Dawid di nav wê êşekê de, di nav wê tirsê de, di nav wê xerabiyê de li Xweda vedigeriya. Li hêviya xwe vedigeriya, hêviya wî a ku bi Xweda ve girêdayî bû. Çi digot? Digot. Di Zebûra 27an de ayeta yekê digot, Xudan ronahî û rizgariya min e. Ma ez ê ji kê bitirsim? Xudan ronahî û rizgariya min e, ma ez ê ji kê bitirsim? Û temam dike dibê, Xudan stargeha jiyana min e, huwe hisn û heyatî. Ma ez ê ji kê bilerizim? Min men erte'ib. Di nav şer de, di nav tirsê de, di nav bêhêviyê de, di nav xerabiyê de Dawid vedigeriya hêviya xwe. Hêviya min ne bi vê rewşa hanê ye. Hêviya min ne bi van mirova ye. Hêviya min ne bi van tiştê ê ku li derdora min çêdibe. Lê hêviya min bi Xwedê ye. Xwedan ronahî û rizgariya min e. Rebbu nûrî we xelasî. Min men exaf. Ez ê ji kê bitirsim? Xudan stargeha jiyana min e û hisn û heyatî min men erte'ib. Em dikarin îro hêviya xwe bi Xweda girê bidin? Em dikarin wek ku Dawid li Xweda vegeriya, li hêviya xwe yê ku bi Xweda ye lê vegeriya û xwe pê şidan, em dikarin wek wî bikin? Em dikarin di vê şerî de, di vê xerabiyê de em dikarin bibînin ku Xweda ronahî û rizgariya me, ew stargeha jiyana me ye? Heke em dikarin bibînin, xweşî bê ji me. Heke em nikarin bibînin, em dikarin ji Xweda bixwazin ya Xwedan wê hêviyê têke dilê me de. Wê baweriyê di dilê me de geş bike, mezin bike. Weke Xwedan hêviya me bi te girêdayî bê, ne bi tiştê li derdora me çêdibe. Di nameya Romiyê de, di nameya Romiyê de beşa heştan. Em dixwînin Şandî Bûlis çi ji me re dibêje? Dibê hemû tişt bi qenciyê derbas dibin ji bo kê? Ji bo wan ên ku ji Xweda hez dikin. Madem tu ji Xweda hez dikî, yanî te baweriya xwe bi Xweda aniye, bi Xwedan Îsa Mesîh aniye û jiyana te na te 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 kiriye nav destê wî de, jiyana te a wî ye. Ew mesûlê te ye, ew şivanê te ye. Naxwe her tiştê ku li derdora te çêdibe, Xweda niyê ji te re bixulbîne, bihêle ku bibe xêr û xweşî. Em tev berê Sûriyê bûn, şer çêbû em ji Sûriyê reviyan em hatin, ê ku çûn Tirkiyê, ê ku hatin Libnanê, ê ku çûn Urdunê, ê ku derketin hemû welatê ê ku xelkê Sûriyê çûnê de kilîse wasta xwe hatin pêşiya wan. Derbasî dêra bûn. Gotina Xwedê lîstin. Xweda dibêje gotina min wek berf û barana ji ezman dadikeve erdê venagere. Kîja rojê me dîtiye berf û baran ji ezmana daketiye û dîsa vegeriyaye. Vedigere? Helbet venagere. Xweda dibêje gotina min bi wilo ye. Gotina min wek berf û barana ji ezman dadikeve erdê venagere. Lê Xwedan berf û baran dema dadikeve erdê çi dike? Bizir av dide, şîn dibe, mezin dibe. Xweda dibêje gotina min bi vî rengî ye. Dema gotina min tê gotin venagere ji min. Diguherîne, dila diguherîne, hiş vedike. Ew hişên girtî, ew kesê ku ketine xewa xefletê de hişyar dibin. Xweda nas dikin, lê vedigerin, jiyanê distînin. Ronî dibin. Dibin ronahî. Bi vî rengî guhertin çêdibe. Ji ber vê yekê anî Bûlis dibêje hemû tiştê êgo çêdibin. Hemû tiştê êgo çêdibin bi hev re ji bo xêrê kar dikin, ji bo wan ên ku ji Xweda hez dikin. Ew ê êgo hêviya xwe bi Xweda ve girêdane. Dibe ku em fêm nekin çima ev xerabî li derdora me çêdibe, çima şer di jiyana me de heye, çima xerabî di jiyana me de heye, dibe ku em fêm nekin. Lê gerek e em ti carî ji bîr nekin û sîqeta me hebe bi Xwedayê me. Û Xwedayê me li paş va vê xerabiya ku çêdibe, Xwedayê me li paş vê xerabiyê karekî dike. Di dawiyê de Xweda karekî dike, Xweda tiştekî ji bo me dike. Û tiştê Xweda ji bo me dike li pişt vê xerabiya hanê, ew karê ku Xweda ji bo me dike ji bo qenciyê ye, ji bo xêra me ye. Ji bo me Xweda tiştekî xerab ji bo zarokê xwe tiştekî xerab nake ti carî. Ber vê yeka hanê çi qas tiştê êgo çêdibê û em fêhm nakin çima çêdibê û çilo çêdibin û dawiyê çi bibê, bere sîqeta me, hêviya me bi Xwedê mezin bê. Pişt van tiştê hanê Xwedayê me karekî dike. Ji bo me karekî dike. Û destê Xwedayê me pîroz e. Karê Xwedayê me pîroz e. Daxwazî, meşîeta Xwedayê me ji bo şabê xwe daxwaziya wî her tim pîroz e. Weko di jiyana wan pêxemberan de ew kesê ê di kitêba pîroz de li ser wan hatiye nivîsandin, wek ku di jiyana wan de xerabî çêdibû û êşek hebû û tirs hebû, ew rewşê ê ku derbas dikirin îjo îro em jî tişt wilo derbas dikin. Îro ew tiştê hanê eynî ew tiştê hanê di jiyana me de jî çêdibe. Dibe ku em difikirin ev xerabiya li derdora me çêdibe ji dest me derket. Em nema karin tu guhertinê tê de çêbikin. Dibe ku em difikirin ew tirs em nema karin kontrol bikin. Em nema karin tevlîheviya ku çêdibe li derdora me em nema karin kontrol bikin. Em nema karin bisekinînin. Dibe ku ev tiştê hanê têkeve fikrê me de. Lê Xweda ji me dixwaze ku em hêviya xwe ti carî hêviya xwe ji wê qut nekin. Xweda dixwaze em ti carî ji bîr nekin ku ew ji dev me bernade. Ew me nahêlê, ew me bi tenê nahêlê. Dema ku tirs dilê te tije bike, dema ku tirs dilê te tije bike, ji bîr neke, Xweda bi te re ye. Hemû kesê ê di kitêba pîroz de li ser wana dibêjin, hemû kesê ê ku hêviya xwe winda kirin, ê ku tirs ket dilê wan de, Xweda ji wan re digot ku metirse. Çima dibêjê de metirse? Dibê metirse ji ber ku ez bi te re me. Bêje te metirse û sebebek wê heye. Metirse leno ez bi te re me. Leno li pişt van xerabiyê ku çêdibin ez heme. Ez heme û ez karekî ji bo te dikim. Ez dizanim çi çêdibê. Ez li ser textê xwe rûniştî me. Ez li ser karê xwe me. Û ez ji dev te bernadim. Ez dibînim. Ez dizanim bê çi çêdibê. Jiyana te ji destpêkê heya dawiyê li ber çavê min e. Ez tu carî ji dev te bernadim. Leno ez ji te hez dikim. Bêtir ji her însanekî li ser rûyê erdê, Xweda dibêjê ez ji wan bêtir ji te hez dikim. Rewşa te çiqasî xerab be, çiqas şer li dijî te zêde bibe û mezin bibe, Xweda dibêjê te ez bi te re me. Û ew dibêjê te dibê ez aştiyê didim. Ez ê aştiyê bidim dilê te ê ku tirs ketiye. Ew dilê te ê ku tirs tije kiriye. Dilê te ê ku tarî ji tariyê tije bûye. Xwedan dibêjê ez ê aştiyê bidim. Ez ê ronahiyê têk bidim. Dilê te ez ê wî biguherînim û ez ê hêviyê bi te dim, dema ku tu xwe bi min ve girê bidê, dema ku tu xwe bavêjê min, ez ê hêviyekê bidime te ku kesek nikarî ji te bistîne. Xweda vê ji te dixwaze. Xweda dixwaze vê ji te re bêje. Pûlis di nameya Filipî de beşa çara ayeta şeşa ji me re dibêje, Xema tiştekî nexwe. La tehtemû bî şey. Çima xema tiştekî nexwe? Dibe xema tiştekî nexwin lê belê di her tiştî de bi dua û şikriyê da ku daxwaziyên we li ber Xweda bên naskirin. Xema tiştekî nexwe. Zanî ku Xweda te dibînê, Xweda zanê çi bi te re çêdibe. Xema xwe bavêje ser Xwedê. Leenno ew ê ew îhtîmalê te dike. Ew îhtîmalê te dike û ti carî ji dest te bernadê. Gerek em bielimin Xema xwe, tirsa xwe, bêhêviya xwe, tevlîheviya ku di jiyana me de çêdibe, gerek em bielimin çawa em çekin ser xwe bayê. Em ji ser piyê xwe bavêjin. Em werin têkevin mehdara Xwedayê xwe de û hemî tiştê ê ku bûye bar li ser piyê me, em ji ser xwe bavêjin. Mesîh bar me dike, dibêje hemû kesê westiyayî bargiran werin cem min. Werin cem min xem û kul û derdê xwe bavêjin ber xwe cem min. Xwe tê çi bike ya Xweda? Divê ez ê bihesiyê xwe. Ji ber Xweda dixwe dizanê em bi hewceyî wê bihesiyê ne. Dibêjî ya hemû kesê westiyayî xwe û barê giran. Westabûna xwe û barê xwe yê giran werîne cem min û ez ê bihesiyê bidime te. Gerek em bielimin em çawa wê xemê, xemê xwe em çawa çekin ser Xweda. Ji ber ku ew îhtîmalê me dike. Ew xema me dixwe. Xwişk û birayê me, gerek em zanîbin. Şer mumkin e berdewam bike û êşek yê bimîne heya demeke dirêj jî êşek bimîne. Û êşek naçe. Çi êşek têkeve jiyana te de bawer bike. Her bê bîrata wê êşekê bimîne. Ferq çi ye? Ferq di wir de ye, heger ew êşek hîn bi te re ye û Mesîh ne bi te re ye, û kesekî ku êşek heye lê Mesîh bi wî re ye, alîkariya wî dike, quwetê didê de, hêzê didê de da ku karîbê ji wî re bike, derman dike. Pir caran nexweşîn hene, em derman distînin nexweşî naçe lê êşek diçe. Nexweşî hîn heye lê êşek tune. Mesîh vî tiştî bi me re dike. Pir êşek hene dimînin, naçin. Lê Mesîh dihêle ku em wê êşekê bînin bîra xwe, ew birîna ku çêbû em tînin bîra xwe an jî birîn hîn heye. Em lê sêr dikin lê êşek tune ye. Êşek tune ye, êşek çûye. Mesîh wê hêzê dide. Kengî wexta ku em dilê xwe jê re vekin û em bêjin ê tu Xwedayê me yî. Em jiyana xwe bidin wî, têkin nav destê wî de. Wî wextî Mesîh ê karekî gelekî mezin bi me re bike. Ê bihêle ku guhertineke hêja û mezin di jiyana me de çêbibe. Şer yê bimîne, êşek jî yê bimîne, demeke dirêj yê bimîne. Ev tişt gerek em zanîbin. Lê tiştê din jî gerek em zanîbin Xweda nayê guhertin. Ew Xwedayê ê ku Kitêba Pîroz ji me re dibêje divê bi wan mirovan re bû û ji dev wa berneda û Xwedayê ê ku bi wan mirova bû di hindirê agir de di hindirê agir de Mesîh bi wa re bû. Ew Xweda nayê guhertin. Îro jî ge di nav agir de bê Xweda ji dev te bernadê ew ê bi te re be. Di rewşên te yî xerab de, çiqas rewşa te xerab bê, çiqas li derdora te xerabî çêbibê û zehmetî hebê û zor hebê, tunebûn hebê û feqîrtî hebê û êşek hebin, Mesîh dibêje te ez bi te re me. Ez bi te re me û ez ji dev te bernadim. Ji bîr neke. Tu ji bîr bikî, ew te ji bîr nake. Van te dikin û dibêje te dibê hêviya xwe bi min ve girê bide. Bere hêviya te ne bi tiştê ku li derdora te çêdibe. Bere hêviya te bi Xweda bê. Hêviya xwe bi Xweda girê bide. Hêviya xwe bi Xweda mezin bike. Pê geş bike. Ji ber ku Xweda ti carî ji dest te bernade û ew nayê guhertin. Çawa bi wan mirovan re bû? Çawa ji dev we berneda, ew ti carî ji dev te bernade. Ala xwe bidê de Xweda çi dibêje? Dibê ma çê bûye ku dayîk ji dev zaroka xwe yê pişîr berdaye û hiştiye? Heger çê bibe dayîk ji dev zaroka xwe yê pişîr berdê, wê bihêlê, wê çekê şarê û em dibînin wilo kirina. Dibê heger çê bû dayîkê ji dev zaroka xwe jî berda, ez ji dev te bernadim. Ti carî ez ji dev te bernadim. Ez te nahêlim, ez te îhmal nakim. Xweda bi te re ye. Madem te destê wî girtiye, ew ti carî destê te bernadiye. Di nav êşek û tirsê de hêvî heye, erê hêvî heye. Madem min destê xwe kiriye nav destê wî de, hêvî heye. Û hêvî bi rengekî gelekî mezin heye. Wî aştî hebe. Soza Xweda ji te re dibe ti xerabî bi te nayê madem ez bi te re. Madem te jiyana xwe kiriye nav destê min, ti xerabî bi te nayê. Mesîh Bûlus dibêje dibê heke ez mirim jî ez bi Mesîh re biçêm. Ge ev jiyan ji dest min çû, ev beden çû, ne xerab. Çima? De eno bi Mesîh re çêtir e. Çêtir e ji vê jiyanê. Amîn. Em li pê bisekinin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Em dikarin careke din çavê xwe damrînin. Helbet Xweda tiştekî ji te re got. Xweda gotinek da te. Helbet te tiştek ji Xweda re got. Te got Xweda ya Xweda ev e tirsa min. Êşeka min ev e, birîna min ev e. Erê Xweda rast e di nav êşek û tirsê de hêviya min nemaye. Lê îro hê Xudan elmê dikim ku te tu wê hêviyê bi min bî. Di nav êşekê de, di nav tirsê de, di van rojê ku hêvî tê di namaye, hêviyê bide min. Bera hêviya min bi te bê hê Xudan, ne bi tiştê li derdora min çêdibe. Tirs pir heye, bêhêvî pir heye. Bêhna mirinê ya Xudan roj bi roj zêdetir dibe. Lê îro ez li mê dikim ya Xudan. Îro fersenda min heye ez dilê xwe ji te re vekim. Ez destê xwe ya Xudan ji te re vekim, dengê xwe ji te re bilind bikim. Û ez van tirsa û vê bêhêviyê ez bînim. Bînim ya Xudan dênim ber xaça te, ber lingê te. Û ez bêjim te hey Xudan wan ji min bibe. Tirsê, êşekê, bêhêviyê ji min bibe hey Xudan. Amîn. Haleluya. Ji min bibe ya Xudan û ez ji te re dibêjim wê derfetê bide min ku tirs ez bihêlim ku tirs ji dilê min bireve. Ez wê hêviyê di dilê xwe de geş bikim ku tu bi min re yî, tu ji dev min bernadî û tu min îhmal nakî û tu xema min dikişînî. Hêviya min bi vê mezin bibe ya Xwedan ku li pişt vê xerabiyê tevî tu hîn kar dikî. Tu ji bo min karekî pîroz dikî. Planek te ji bo jiyana min heye ya Xwedan, planek gelekî pîroz ji bo jiyana min heye. Hêviya min ew e hê Xudan gote kaniya aştî û hêviya min tu ya Xudan ne tiştekî din. Jiyana xwe ez didim te, dikim nav destê te de. Zarokên xwe, malbata xwe, karê xwe, hemû tiştê ê min. Ez didim te ya Xudan. Û ji te re dibêjim tu pîroz bike. Hemû tiştê ê ku naşibên te ya Xudan di jiyana min de wan rake. Bihêle ku her tişt di jiyana min de li gor daxwaziya te be. Bi emrê te, bi navgîniya rihê te yê pîroz her tişt di jiyana min de derbas bibe ya Xudan. Ez te pîroz dikim. Spasiyeke gelekî mezin diyariya te dikim hey Xudan ji ber ku Xudakî hêja ye. Ber ku tu dengê min dibîsî û tu daxwaziyên dilê min yê ku li gor daxwaziyên te ne tu wan pêk tînî. Bila ya Xudan navê te ji anha heya dawiya dinyayê pîroz û bilind bibêt.